دەمباش گودرن هێژا گودرن رادیۆ سەسلام نەزیر شنگاری ما پێ خۆشحالم جارەکە دیهاتمان خسمەتە هەوای بەرز بێ جارێژی بە دیدارەکە تایبەت ژێ قەزا شنگارێ مژاری دیدارە ماوێ جارێژی هەلبەتە لەسەر بابەتێکی جدایە گو کەسەکە لە سنووری قەزا شنگالێ وڵاتێکی بناوێ ئازاد حەسێن گو هونەر دۆستێ دەبەرە شنگالەیە دنهادا بەشێک ji kelopelên keltûrî û êzdiyan li cem xwe ku mozexanek ava kiriye û li cem xwe ew kelopel têde vehewan ji bo ku sirinca xelkê biyanî got seredana qeza şingarê dike sirinca wê xelkî bo van kelopelan bikêşe dinha de berez Azad Hesên mêvanê Radyoya Selam dixwazin zêdetir li ser komkirina van kelopelan ji mêvanê xwe pirsim kak Azad spas bo amadebûna te eger tu mêvanê Radyoya Selamî dest pêk ji bo me bêje ev kelopel hedefa te ji komkirina van kelopelan çi bû سپاس ji bo Radyoya Selam got em kirin mêvanê vî bernamî destpêk navê me Azad Hesên Xelîl e ez xelkê gundê Ezêr im yê girêdayî bi nehiyatil Ezêr ve rastî ez fikirîm heke me dît dijminit xwest van tiştê dimeyê kevnare winda bike van tiştê dimeyê dîrokî van tiştê dimeyê ola êzîdiya ve girêdayî taybet dixwastin van tişta winda bikin qir bikin tu nebikin ji ber wê kê ez fikirîm û me ev meşruê da pêşiya xwe ji 2018 de min dest bi vî meşruî kiriye û heta roja me îro jî ez berdewam im li ser komkirina van tiştê dimeyên kevnare ez karibim hemû ka komî yek bikim û weke şiklekî mozexaneyekê karibim wan tişta biparêzim karibim ew tişt neyne windakirin û weke xwe bimînim rastî beriya teknolojiya derkeve û beriya teknolojiya pêş bikeve van tiştên kevnare gelek xismet ji çanda êzîdî folklorê êzîdî û baweriya êzîdî û nasnama êzîdî û hunerê êzîdî re kiriye ji ber wê me li ser xwe erk dît got ez karibim van tişta komî yek bikim û ez karibim hifadê ji van tişta bikim û ez karibim van tişta biparêzim hedefeke me reîsî jî ew bû kak Azad te kariya te hatê wan kelopelên keltûriyên êzdiyan hemûwan di nava van dokumkiyan jî heye niha jî hinek tişt wan mayîne te nekariye tu kom bikî û di nava vê mozexanê de biparêzî Na bi mixabinî ve heta roja me îro min nikariye ez wan tişta hemû ka komî yek bikim lê dîsa jî mihawlatê di me heyne hawildanê di me heyne got ez karibim wan tişta hemû ka wan perça êdmayîn jî komî yek bikim wan jî bînme bavan ez her berdewam im li ser vî karî û ez ê her van tiştên gomayî jî komî yek bikim lê dîsa jî em digerin gelek cara pîremêra li ba dayîka yê got hinek tişt ji wan niha peyda nabin û ew gihiştibûne yan jî dîtibûn mihawlatê di me heyne û em bi wan didin çêkirin û wan jî tênin derbasî vê dirê dikirin niha jî mesela weke çarok niha peyda nabe em digerin seranserî şingal jî me peyda nekiriye dîrokevan jî me li ba kalemêrekî niha wî ji me re bi diravê xwe wî de çêkirin hinek tiştên dî jî heyne mesela peydabûna wan jî nîne em mihawlatê di me ji van tişta jî re heyne em karibin van tişta hemû ka careke dî êdmayî jî komî yek bikin lê dîsa jî em bi pêvî ne em karibin perçekî nehêlin hemû ka li vir de komî yek bikin baş e kak Azad ew kelopelên di niha de tê kom yek dîkî wan kelopelan te dikiriyan jî ji cem xelkê ji cem hevalan kesanên te neemir tu wan kelopelan vedihewînî bi rastî gelek ji van kelopelên got me kom kirîn heta roja me îro jî em berdewam digerin ji bo heval û dost û biradera û xelkê êzîdî hemûkê em digerin tiştê gomayî hinek heyne didin û hinek heyne nadin jî lê dîsa jî em li ba kalemêra pîrejina kesên got gelek ji van tiştan dîtîn û niha nemayîn em li ba wan kesa digerin got karibin wan tişta careke dî nûjen bikin nû bikin sax bikin çê bikin wan tişta ji me re çê dikin û em jî bi diravê xwe dikirin hemû tişt jî ne weke yekin yanî hinek jî bi bihayê 25,000 dînarî hetanekî bi $100 jî bi vê heqî ji me re çê dikin ji ber got piraniya wan tiştan bi dara hatine çêkirin yan jî bi dest hatine çêkirin tiştên got hemû jî bi dest hatine çêkirin lê hinek jî weke em bêjin ben û hirî û dar kêm kêm hêsin heye ji van tişta hatine çêkirin ji ber wê jî hinekî diravê wê jî zêde ye em bêjin ne zêde
بەهای ژی لێ ژ کەسێن وەکە مەڕە هەنێکی بەهاتێ بێگومان هەمژی هەواڵ و دۆست و برادرا داینە مەمە کۆمکردینە هەمژی بدراوێ خۆشی مەهنەژێ کڕینە هەتام کارم لەڤەردە کۆم بک بەڵێ گەلێک سپاس بۆ ئازاد حسێن ئەو گەنجێزی گۆ پرانیا کەلوپەلن کەلتوریەن سنوورێ شنگال ناوا ژوورێکی ژ ماڵا خۆدا بە حەواندینەوەکو مۆزەخانەك و بتر پاراستنا وان کەلوپەلان بکە کاکازاد سپاس بۆ ئامادەبوونا تەکەت میوانی رادیۆ سەلام بووی گۆدارن هێژا گۆدارن رادیۆ سەلام هەتامون و چاپێککەفتنەکە دیژە قەزا شنگال ببینە بە پاراستنا خۆدای مەزن و دلۆڤاندا خاتراوە